Lawal cemala me ye tu bi tenê sebra min bi te tê Dilê em gelek bi te heye wa gezo qedera te tê Lawal cemala me ye tu bi tenê sebra min bi te tê Dilê em gelek bi te heye wa gezo qedera te tê Awa îro li gundê me ye. Çawa tê herê em li vir bêlê û ji kê re girêdim vê xeml û xêlê. Çawa tê herê em li vir bêlê û ji kê re girêdim vê xeml û xêlê. Guhdarê birêz we guhdara beşek ji stran û mosîqeya hunermendê navdar Seîd Yûsif kir. Kesek tune û navê Seîd Yûsif nebîstiye. Seîd Yûsif li destpêkê salên heftê de û ta niha bi deng û mosîqeya xwe nemaze dewlemend kir çand û huner û bi stranên xwe rengîn kiribû baxçê evîna hunera gelê Kurd. Ta ku zêde ser vî hunermendî bizanibin ew niha tev me ye ser xeta telefonê ji Rojavayê Kurdistan li bajarê Qamişlê. Kak Seîd roj baş û spas bo dem û beşdariya te li vê pevîna tev radyo 2000 FM beşî Kurdî li Sydney, Australya. Spas ji bo we jî û serkewtinê ji we re dixwazim. Spas, spas ser çavê min. Mamoste Seîd li destpêkê de bi kurtî tu bikanibî ronahiyakê bidî guhdarên me li ser karê xwe yê hunerî ya van salên dûr û dirêj gelo astengên herî serekî li pêş hunermend Seîd Yûsif çi bûn? Belê kekê Mistefa destpêkê ez gelkî spas zo dikim û ev derfeta hewa da min ji bo ez karibim hema kêmayî tiştkî bi kurtayî ser jiyana xwe yê hunerî bêjim bira guhdar jî a gelê bin. Destpêkê gava me li dest muzîkê û jenîna tembûrê kir bêguman wê çaxê yanî astengîn yanî di nav civakê de her tiştî hebû yanî kê kê lê tembûr bijeniya sed nav lê dikirin em nikarin bê çi û çi bû û bawer ke di wê wê fetrê de jî di wê demê de ew xitê me li Cezîrê lê dixist di Qamişlo yanî em bêjin di Hesîçe li Amûdê dibêje kes nebûn yanî hemû jimara we ser ser tiliya bûn yek bû di do bû met met bihîst yek di do li Efrînê hene yek li Kobanî heye û Mihemed Arif Zirabî ji xwe te dî ew wê çaxê hebû lê me bi royê xwe yanî me berdewam kir astengî hebûn nebû me çiqa yanî me guhê xwe neda wan yanî. Geleka ji me re kire kêmanî û geleka ji me re kire nebaşî û geleka ji me re kire nerindî û niza çi lê elhemdulillah em serketin û me me riya xwe bi bi xwêdana xwe qelaşt û ez ez bê qey min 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 yanî berhemek baş da û niha bi xêra min jî ez nabêjim yanî ez nakim qencî ji xwe re lê bi tirkî nekî min wilo kiriye yanî ez ê deyr anha li Cezîrê belkî 5000 tembûrvan heye. Ez vê ez vê jî ez karim bi navkî lê bikim pêşketinek hunerî, netewî, civakî. Tabii me gelek qonax hebûn me derbas kirin em tê periyan lê elhamdulillah bi ser ketim piştî xelkê dîtin berhemê em dîtin netaş dîtin şerê nû xelkê nebîstbûn tenê me dengê Seydayê Nemir Cegerxwîn me bihîstbû. Ino şairek heye hozana çê şera çê dikî me nizanî bi Cegerxwîn kî ye jî. Lê gava dima dîtin stranê nû gotinê nû awazê nû û dengekî nû xelkê wirde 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 hate qebûl kir û hate qebûlkirin û dû re jî yanî niha Qamişlo di tenê Genebê ez bi qey dor 10,000 tamburvan heye û li Hesîça wilo, li Amûdê wilo. Ya di temamê Sûriyê ez nikarim ji mana we bêjim lê heta gihaya mesela jenîna tamburê belkî dor û berê me jî heta bi Kurdistana Iraqê, li Tirkiyê li va dor û ber e. Û ez elhamdulillah gez biştexrim yani ez serbaxê bim di saet jêr lazim e lê ev kurtayî ev e. Rast e wekî te jî diyar kir hejmara hunermendan di zêdebûnê de ye bi taybetî nav gêncên Kurd lê zor kes di wê bawerê de ne ku piraniya hunermendên hîroj wekî bayê payîzê ye ji nişkan ve têne dîtin û piştî demekî wenda dibin ango hebûna wan katî ye ne wekû hunermendên mêrên kevin yên dema we û li pêş we stranên wan ta niha zindî mane û temet dijîn. Ne di nav netewa Kurd de her wiha di nav Ereban de, di nav Tirkan de, di nav Farisan de. Hunermendên kevin ser bingehekî rast hunera xwe rêva birin û zor kes dibên hunermendên hîro jîn ta niha li ser şan û berhemên hunermendên kevin dijîne. Di vê yekê çawa dibîn mamoste Seîd? Temam yanî rastî pirsek ciyê xwe girtiye pirsa te gelekî baş e spas bo vê pirsê. Ev ê ku nû dest pê kirine ne wek wayê bi ê yanî temenê min de ê berî min ê ku piştî min piçkî hatine yanî hemû niha li vir û li wa dorûberê me jî tu wa hesab bikî bijmêrî hemû ê nav û deng û navdar hemû nagin ser yanî nabin deh. Hemû tu bijmêrî nabin deh. Sebeba wê çi ye? Ev ê gocê xwe girtin ku şi'rê ê resen gotin pêkanînek dengî ku xelkê de xelkê hate qebûlkirin muzîkek nû ku ne şixulê hema weke mirov tiştekî wekî piştî bêje qedîse mirov tî bibî. Ev yanî li wê de niha Qamişlê li dor û berê Sûriye bi şekil yani bi giştî yanî. Tê dibînê ku niha bi hezara derkevin te dî roja yekî ku ya filan kes şi'rek xwendiye, stranek gotiye, çiqa xweş e. Ew kê? Ew san xweş bû lê gulek bexçekî çênakî. Ew bexçek jî biharê çênakî. Divê mirov berdewam bibî, ger berdewam ê guhdar, ê temaşevan dema bibînê, dema bibînê, bibîzê û guhdar bikê ku yekî sana xweş got û piştî demek yekî xweştir got û piştî demeke dî xweştir xweştir got wê wê bibê balkêş û xelkê her guhdariya wî bikê û wî bişopînê bê ka gihayê çi qonaxê ma ya ev kî ye bavê ji ku hatiye navê wî çi ye îco wê wê çaxê wê ji xelkê re bibê yanî balkêşekî herî muhim. Lê ev ê me ge niha me dest pê kirine ev ez pênc şeş hebin li Sûriya de ji wa pênc şeş heba jî yek di do mane yanî ev ê ku cihê xwe girtine û hîn berdewam in hîn xelk yanî rêz rêz ji wa re rêzê digirî ji wa re qîmet didî we navê we her tê gotin ev xortê me nû wê herê klîpekî çê bikin yan keçekî bînin û wilo çi pey hev bikevin tiştkî em dibêjin tiştkî xwedest yanî îqtînaî. Na berdewam nake yanî şeş meha nage salekê sala dî yani banda kaseta dû paş wê bêguman wê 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 ketîbê ne baş bin ser neketîbê yani. Fes bi wilo cihê xwe nagirin û zû jî weke berfa ku zû bihelî. Zû diçin. Yani li demên berê de bibûre tiştek dî jî hebû. Ya herî giringê herî giring di civaka Kurdî de ya hunerî dengê xweş pir çêbûne. Ev yek. Dengê xweş pir çêbûne û ez karim bêjim heta muzîkjen jî pir çêbûne lê du tiştê giringî muhim herî hene ev di nav kurda de weke kurdê sora got bi daxe we kêm e. Yek jê awazdanerî ku tu lehn çêbikî ya di du e ku ew gotinê sivik û xweş ku xelk bête qebûlkirin. Yani niha ya wê musîqê tirkî bidizin ya wê farisî bidizin ya wê ji erebî bînin û hebkî siviktir bikin ji bo ku neyê meşand û gotin ew gotinê wilo xwe xwe tikrar dike yani ew gotin ne ne babeteke ku mirov wela babetek nû dest pê kiriye ji me re lazim e çareserîkî ji pirsgirêkî re dikê na. Yani ev ev huma gelek û ya beşê herî giring ge awaz awaz daîf in gelekî lawaz in di nav civatê Kurdî de. Her wiha te bo zor hunermendên yên navdar yên Ereb jî mosîqe lê da û telhîn kir. Tu bikanibî wan behsî wan kar û xebatên xwe yên gel hunermendên Ereb jî bikî? Belê belê ez dest bi dema çûme mala mala me li Libnanê li Bêrûdê hebû. Xwetê em çûne Bêrûdê wê çaxê ev tembûra ku ez jenim tê bêjine de bizuq. Her tembûr e yani tu bikî nekî wilo hebkî îxtîlafek besît heye. Li wê de gelekî Libnaniye qebûl kir û himbêz kir û gelekî kêfa wa jê re hat û ê li wê çaxê jenînê dîsa hindik bûn yani yek di du ereb bûn û ê dî jê ji xwe ez bûm. Ê dûr de mala me nêzîkî Îzayê bû çûm Îzayê te bêguman ez Îza Libnanî de min îş kir sê çar pênc sal e. Dûr de jî min gelek parçeyên musîkeyê ji we re tomar kirin, min gelek peywendiyên min bi hunermendên mezin re hebûn weke. Semîra Tewfîq, weke Semîr Yezbik, weke Îsam Recî, weke vê min nav û deng bûn wê çaxê yanî gelek ji wa jî neke mesela sanê kurmancî dixwestin ge em ser wa sanê kurmancî musîqa kurmancî gotinê erebî deynin cana tiştine wilim qebûl nedikirin. Lê fetrak dirêj me gelek stran me dana dengbêja û destpêka ew şerê navxweyî ê Libnanê jî te dest pê kir em mecbûr bûn em hatine Şamê ji ber şer. Êdî za Şamê de jî min kar kir di wir de min gelek awaz mewaz dana dengbêjê ereba jî. Ez kam navê hinka bêjim mesela yek navê wê Nîhat Fetûh bû, yek navê wî Nebîl El Mesrî bû. Yek navê wî Emîn Wehbî bû. Semîra Tofîqî ya herî navdar navdar min da wê. Keçikek dî hebû dengbêjek bedewî bû Libnanî bû binê Suad Tewfîq min ji wê re jî le'in çêkirin awaz danîn. Niha navê wan gelek nayê bîrem. Bêguman ê Kurda jî 80% jî heke min neda bê wasanê min dibêjin. Tevî evê navdar ha. Gerê navê kê bê jî ez bê a. Belê ev jî cihê serbilindî ye. Mamoste me behsê mosîqeya kurdî kir. Li vê pêşkeftina teknolojî hîro ji li cîhanê mosîqeya kurdî bi giştî tu çi qonax de dibînî û gotinên te bo hunermendên gênc yên kurd çi ye? Kekê Mistefa ev di nav kurdê me de êg niha ev nifşê nû gura bûne dixwazin yanî zêrevaniya wek Ewropiya bikin. Yanî wek karin babetekî bêjin gi ew babet nav kurda de ne meqbûl e û nayê qebûlkirin. Yanî hêm negihane wê merhale em nabêjin eyb e yan xeta ye yan gune ye lê em negihane hîn divê wirde wirde mirov heta berî 25 sala tu nikarî behsa bîrakî bikî. Ana we xelk li skaka dibixwî. Ne waye. Ve musîqe jî wilo ye. Got tişta bikin çend keçikê Ewropî bînin dora xwe. Musîqa Ewropî ya xerbî bi kar tînin li ser çend gotinê ê wilo ê xwedest şibih istina'î weke ku ereb dibêjin li ser na gelek caran natabixî yanî na lev nayê hev nagirî. Hev nagirî hev na ew dibe wilo jî belkî musîqa xweş bê. Niha teknolojiya çêbûye ku bêguman yanî tu dê kompûter jê re tu jê diresimînê yanî planê deynê û kompûter lê dixê çê dikî. Yanî ev ew helawet ew şîranî ew yan balkêşî tên tune ye. Yanî berê ferqê grûpê ê radyo ê îzga gava lê dixist çi pêncî azifî ê maestroyê wa îşaret dida wa digo yek di do sê hûn ê dest filan awazî bikin. Wir tiştekî live bû tiştekî yanî direkt ser bû yanî. Ana wê amora alet bi alet tomar bikin li ser komputer ya zebitê ya nezebitê li gorî ew nota ku komputer çêkiriye. Yanî weke yekî wekî weke min ez bêm bi Yugoslavî baxêvim. Ekîd lugata min şaş bî, ne baş bî, ne bertimî. Ez dixwazim Kurdê me nifşê niha ê kevin êdî jî ji qalibê Kurdî derneyên. Qalibê Kurdî bera her bengeh bê, her esas bî. Yanî ne problemek mezin e ku weke bêjin bi erebî bêjin lemesat. Lemesat gulu ecnebî jî nav dabî ne problem e yanî. Ema tu bi carekî bikî ecnebî tu xwe dikî ku Kurd ê naz ebeden hev nagirî û berdewam jî nabî. Yanî tu dibînî hunermendek derket û şekilî wî şekilî wî ciwan û levhatî û xweşik spehî weke gam dibêjin û dengî wî jî dibê meqbûl bî û gotinê ku gotin jî divê ne xirab bî. Piştî dema sê mah çar mah te dî winda bî. Neke kî bû wela yek carekî sanek wilo xweş got û çû. Nema zan navê wî çi ye. Ji ber ev weke bê xêr qabilê ne qabilê jiyanê bi istimrar bikî berdewam bibî. Hunermendê navdar Berêz Seîd Yûsif zor spas bo dem û beşdariya te li vê hevpeyvînê. Eger dawî hezekî tiştekî din bo guhdarên me bo civaka Kurd li derva û bi taybetî li Ustralya li bajarê Sydney bêjî fermo. Wellahî ez serkeftinê ji we hemû re dixwazim û ez zanim hûn hew û bêriya welat jî kiriye. Ez dixwazim sebra we hebî û jiyan wilo jê tê xwestin yanî divê mirov dûv ew pariyê jiyanê herî. Ez hêvî dikim hûn serkevin di karê xwe de, di emelê xwe de, di warê hunerî de tu bi taybetî dixwazim radyoya bi serkevî pê gavin pêşketinê bavê jî hîn bêtir para bibî heke dema we saetek di do bin înşallah bibê weşana we bibê 24 saet. Ev tiştekî kulturî ye, navdarî ye, ji me re serkewtinek herî mezin e. Ez hêviya serkewtinê ji we re dixwazim, ji radyoya we re dixwazim û silavê min ji hemû miletê Australya re bi taybetî ê Kurd. Hunermendê navdar Seîd Yûsif ji Sydney ta bajarê Qamişlê em serkeftin û serfîrazê bo kar û xebatên te bi rûmet daxwaz dikin. Her hebî û her bijî mamoste Seîd. Gelekî memnûn im. Spas, spas serkeftin ji we re. Oy felek ji boy çi ez hiştim ji hevala Emrê min çardeya xuya dikim mîna kala. Oy felek ji boy çi te hiştim ji hevala Emrê min çardeya xuya dikim mîna kala Carek bi tenê min ra danîn wey felekê te cînanî. Êneş kul û ji derde ev dilê min her dinala oy.